دوێ هەیوا چارای ئیرۆ ڕۆژە ڕۆژنامەوانیە کوردی مەخۆست ئەم پێ ڕۆژێ لەوە پیرۆز بکن طبعاً ئیرۆ هون هەموو زان ڕۆژنامەوانی ڕۆلەکە مەزن نەمازە دەبێ دەمانوودە دلەیزە ئیرۆ ڕایە گشتی ئاملەتە بەر بکوڤە ببە وێ ببە ji ber rojnamevanî rola wê mezin li dinav hemû milleta de bêguman ew gavek mezin bû dema ku Miqdad Midhet Bedirxan rabû û kovara Kurdistan di sala 1880 derxist ji wê demê ve rojnamevaniya Kurdî dest pê kir hûn dizanin me jî kedek di vî warî de heye bi derxistina kovara Aso ku me derxist min û Hefîz Abdirehman û Siyamend Ibrahîm Xwedê wî bi dilovaniya xweşa bike ku çûyî ser dilovaniya xwe me bi hevra kovara Aso derdixist ku jimara wê yekem di sala 1992 derket ev kovara Aso bû hejmara yekê bi vî rengî bû طبعاً ناڤەڕۆکا wê jî ev e bi vî rengî bû hejmara yekê hejmara di dûa û sisiya ev ev hejmar bû rastî hejmara yekê pêncî rûpel bû hejmara di dûa bû 120 rûpel 120 rûpel melzemak rengavreng tê de hebû ev melzema rengîn ev melzemak rengîn bû jî tê de bi vî awahî bêguman ev kovar dema ku me derxist di sala 1992 de wek şoreşekê bû di rojnamevaniya Kurdî de ev hejmara çara bû a çara jî vî rengî bû ew jî melzemak rengîn tê de hebû ev jî 120 rûpel bû ji birî vêna jî me gelek pirtûk çap kirin li gorî ez dizanim dor çil pirtûkî me çap kir di wê demê de hemû di hemû beşê zanînê de di dîrokê de dîroka Kurdî de di edebiyatê de di wêje de di warê civakî de me gelek pirtûk derxistin di wê demê de bi rastî xwendevanê Kurdî kêm bûn me di ber korsê zimanê Kurdî jî me çêtkirin me di pirtûkê fêrkirinê jî fêrkirina zimên me derxistin ji biçûka re ku navê yekê ji wa Keskesor bû navê ya di dûa pirtûka min pirtûka min bi rastî gelek deng da di nav millet de ji ber gelekî ciwan hat çapkirin
و جهی خو گرت مدور 4000 نسخه ما بلاف کرن وی تالیه کردستان جی ما چاپا دوام ما چیکر چاپا دوام جی 500 نسخه بو چاپا سسیه جی ما برید سالا ما چیکر او جی 1000 نسخه بو بێگومان ئەو دوێ دەمێدە ئەو کارێ پێڕابوون بڕاستی کارێکی هێژا بوو ji ber me gelek fêrî ziman kirin û me bi wê kovarê me daxuya kirin ku Kurd nekêmî miletê din in got karibin rojnameyekê wisa kovarekê kovarek wisa ciwan derxin di wê dema ku birastî yekem kovar bû ku ser kompyûterê hat tandîtkirin ku nav Kurda de hemû wê çaxê bi ser 10 kîlo dihat çêkirin birastî ne wêne û ne rengîn wê demê tune bû ez dixwast ez hinkê wek min nivîsînek ser cejna rojnamevaniyê daniyê birastî ne nihayê kevne bes min xwast ez ji we re wê jî bixwînim tîrêjên roka 22 Nîsanê sala 1880 zayendî xwetavêjin ser esmanê Qahîre bayekî sivikî hênik ji Rojavayê bajêr bi nermayî xeçxecok û nefelên nûbişkivî dihejîne ahengek hunerî ji awazan bi dengê şalûl û bilbilan li dar e cemê nîl jî guhê xwe pêl dike hêdî hêdî diherike mebesta wî ew e vî bûyerê pîroz bibîze û têkiliyê Misr û Mîtaniya di bîra xwe de tîne dema xatûn Nefertîtî li perava cêm distira û dinihirand bi dilgeşî Mîr Miqdad Midhet Bedirxan berê xwe dide çapxaneyê li Qahîre bêguman serxweş e bi bîna buharê ji ber ku soz ji çapxaneyê standiye bi derxistina yekemîn jmar ji Rojnama Kurdistan erê ev roj pîroz e û taybetmendiyek wê li nêk gelê Kurd heye bi weşandina Rojnama Kurdistan jiyanek nûjen bo Kurdan dest pê kir ji ber ku gava yekem bû li ser rêya çapkirina bîr bawerî wêje folklor dîrok û hindin ev rojname bi zimanekî kurdî hêsan û xweş hatiye nivîsandin bi zaravê behdînî ji 4 rûpelan bû her 2 hefteyan carekê derdiket û bi tîpên erebî çap dibû ev pirtûk wek me got ji 4 rûpela bû pirtûka Kurdistan Agu Miqdad Midhet Bedirxan di sala 1880 de derxist ji 4 rûpela pêk dihat û her 2 heftiyan carekê derdiket bi tîpê erebî wê çaxê dihat weşandin jmarên rojnameyê min ez ên ha jmarê wê ji werbêjim ji ber jmarê wê her çend jmar li bajarkî derketine jmarên yekê ta 50 li Qahîrê ev jmarê Rojnama Kurdistan jmara yekê heta a 50 li Qahîre jmara şeşa ta 19 li Cinêfê jmarên
20 تا 23 دیسا لقاهرة جمارين 24 جمارة 24 للندن جمارة 24 للندن بو جمارين 25 تا 29 لفولكستوني و جمارين 31 لجنيف او هردو جمارين داوي جهيلا شفيق باق براي مقداد مدحت هاتن چاپکر دامەزراندنا ڕۆژنامەوانی سەر ملێ تێکۆشەران ئاوا بوویە نەمازە دداویە 100 ساڵان 19 و دەستپێکە 100 ساڵیە بیستان بۆ سەرخەبوونێ ئازادیێ و دیموقراسیێ جگەلانڕە و کارێ وێ ئەوە کو گەل ملێ خوا بدن هەv دا داخوازیên خۆی civakî niştimanî pêk bîn وەک ئەم دزانن ku ڕۆژنامەوانی di 100 ساڵە بیستان bû kerteke aborî civakî û çandî û bandorek mezin lê jiyana civakî û hemû dezgehên wê kir yani wek ku em dizanin rojnamevanî me destpêkê digot ku rolek me wê mezin çêbû ji ber yani niha hûn dizanin ev dezgehên ragihandinê bûne wek kertek aborî yani اقتصادî bûa têçî kirin diriya elanata diriya vatişta de û bûyê yek civakî jî hûn dizanin ev malperê internetê wana bêçiqasî civakê û çandî seqafetê û bandorek mezin lê jiyana civakî û hemû dezgehên wê kir طبعا hûn dizanin çiqasî bandora wê li ser civakê heye û desthilatان jî bi saya alavên ragihandinê dikarin bandora xwe li hemû qadên civakê bikin hûn dizanin desthilat sulta yani dikare diriya ragihandinê de çiqasî bandora xwe li ser civakê bikin û bi vî rengî rojnamevanî bû meydanek ji baweriyên îdeolojî û yên polîtîkî re طبعا li vir de rojnamevanî bû meydan ji baweriyên îdeolojî û ê polîtîkî ê siyasî demek rojnamevanî bi çalakiyên civakî polîtîkî perwerdeyî û îdeolojî dirabe ev hemû ji wezîfeyê ragihandinê ne û wiha renge pêşxistina hoşyariya gel yani وعي الشعب ew jî hoşyariya gel a wعya şeعبê bi rastî ew dikare pêşxe û avakirina kesayetiya mirovan şexsiya insan ew jî dikare pêş bixe û pêşxistina wan bîranîna salvegera cejna rojnamevaniya Kurdî di demekê hatiye ku buhara şoreşên gelên rojhilata navîn li dar e ev şoreşên ku mîna babîsokê her tiştî li ber xwe dibin guhartina mezin di hîmên civakê de çêdibin hûn dizanin ku niha buhara gelê rojhilat e û wek me got her tişt tê guhertin gelek rejêmên dîktator hilweşandin û hewl didin ku berhema wan rejêmên stemkar tewa bikin طبعا hûn dizanin gelek rejêm hatin rûxandin bi destê va şoreşa dixwazin ku ji bermaya wa jî xilas bin û îro li Sûriyê jî şoreş li seranserî welêt belabûye û gel nema di tebite û ti hêz nikare vê raperînê biwestîne ji ber ku ev serdema azadiyê ye serdema rûmeta mirova ye
و جبر کو رولا راگهاندنی ده شورش ده سرکه ویجا رژیمین دکتاتور ایریشین هری دجوار دبن سر روزنامه‌وان و وینکش و سرود بیجی شورشی هون دزانن که اونو لویده براستی یعنی چه شورش لچه ولاتی چه بو بری هر تشتی ایریشی روزنامه‌وانات کرن و اوه کو وینایان دکشینن و اوه کو سرودات بیجن ده قادادن و اف راستقینی دیاره جهجمارا پر جقربانین روزنامه‌وانیه یعنی دگلک روزنامه‌وان هاتن کشتن ده واشورشاده جبر کو بهسترین چکه واشورشا آشتیان بشورشا آشتیانه گوتنه و دنگ و وینه yani şoraş biçit çikirin naha ab şoraşı aştiyana gotin deng wêne tu çi qasî karibe millet li cadeyê pir bike ew qasî tê xwestekê xwe bi cih bîne û rêveberê şoreşê nifşê xortayî nû hatîne digihên hev di rêya Facebookê boî vêyekê serok ji van şoreşa re nînin ev bi xwe serkeftineka mezin e ku em ji hin tiştan rizgar bibin mîna serokê dîrokî serokê yekem serokê nemir ev xortên ku xêzên lehengiyê li ser xaka welê dinivîsin û qehremaniyek dastanî dirabin hemberî hêzên ewlekariyê yên ku hêzên paşverû diparêzin ewên ku beravajî pêla nûkirinê tên dixwazin tevgera dîrokê rawestînin lê ev hêz wê poşman bibin ji ber ku tevgera gelan her bi pêş ve diçe û pêla nûkirin û guhertinê dê bi ser keve ev şoreşa xortan bi xwe nîşaneke ku gelê me ji tirsê azad bû divê demê de jî şoreşek di alavên ragihandinê de çêbû bi taybetî dîwarê gihandina bûyer nûçe û nameyan de yani divir de bi rastî ev alavên ragihandinê yani malperên internetê Facebookê vana wek şoreşekê çêkirin ji ber zû bi zû nûçe digihên name digihên yani tu dikare bi lez dikare xebata xwe bike ne wek berê ye çi nûçe çê dibe di wê nefsa wê deqê de dikare bigîne hema di cihê cih de çi bûyer çê dibe digihêje seranserî cîhanê ev teknîkan û hêzeke mezin da bi zava gelên azadîxwaz di herêmê de di vê roja pîroz de daxwaza min ji hemû nivîskar û rojnamevanan heye ku pênûsa we tîpê şoreşgeriyê binivîse hemû berhemên we doz û daxwazên gel ber bi pêş ve bibin da em bikaribin hoşyariyek civakî polîtîkî saz bikin û civaka Kurd bigihînin asteke bilind hoşyarkirinek nûjen li gorî ramanên şoreşê peyda bikin mîna wekhevî dadwerî mafên mirova rûmeta mirovan û hindin bi gelemperî guhertinek xurt di hiş û raman de divê lê mixabin di roja îro de berçav e ku alavên ragihandinê wek rojname radyo kanalên televîzyonê malperên internetê rêbaza xwe li gorî bercewendiyê partiyan avakirin e ev rewşa dijwar ku rojnamevanî tê re derbas dibe
جهه مطرسیه جبرکو پارتیان تفگرا کردی جی زاینا مالزاروکا وان رژیمین دکتاتورینه يعني دفرد اتخوازم از هنكي شروفه بكم ما قوت اما البارين قنالين تلفزيوني ما البارين انترنتي كردي براستي بريوا الجور برجواندية بارتيا كاردكن و اف براستي قالك جبا بارتيا جي او جي وقت ما قوت يعني مالزاروكي بارجي من دكتاتورن ما تخواست يعني روزنامه‌گاریک سربخوا گو کردواریت سر کسی کرد بچینه ده برجواندی ده باوریا من ده گرک استراتیجیا روزنامه‌گاری سر وان خالات آوا ببه از نارینا خود بیجم دورده یک جه گوهستنا نوچه براستیا وی وک کو چه بویه بگهیجه خواندوان و بینران یک دو ایش و آزارین گل شروع بکه او بکارباریا چاره سرکرنه جیره پیدا بکه سه آرمان جاوی کردایتی به چاندکه نو بلا بکه دامروف شانازیه خواه به کردواری بکه نه به پارتیه و سروکی خواه بکه چار واندورا وی لسر هوشیاریا گل هبه و پرورده یک درست بلاو بکه پنج سازکرنا روزنامه وانیک سربخوا کاری وی گهاندنا گوتنا راست و آزاد به بو درگهک فرا و به جه دیاروکه شارستانی دنابرا گلانده اف کاری گرنگ کادرکی جیر و چالاک تخوازه براستی اگر دزگهنی ولو راگهاندنه پیدا ببن کادرکی گرنگ کادرکی جیر و چالاک دخوازه به ویرنگی روزنامه‌وانی وی ببه مامۆستای گەل و ڕۆژنامەوانی دگهێژە گرنگترین کاری خوا ئیرۆ دەم هاتیە کو دەنگێ ڕۆژنامەوانیە کوردی بلند ببە و ژوارێ گلህ و گازنان دەرکەوە ببە ڕاگەهاندنێک جهگرتی li gorî xwestekên vê qonaxa ku gel têra derbas dibe pêdiviye bi ragihandinek çalak heye bikaribe deng û doza Kurdan bigihîne gelên ku em bi hev re dijîn û wisa jî gelên cîhanê da piştevaniya me bikin him ji hêla polîtîkî û ji hêla aborî jî eger em bikaribin layengeran ji van gelan li dora doza xwe bicivînin dê doza me pêşkeve û ev gavek giring e di rêya serkeftinê de dema em biçûk bûn xewnê me mezin bûn lê dema em mezin bûn xewnê me biçûk bûn herê dizanim çima ji ber ku viyana me mirandine gelê min te ji bîr kiriye ku pirê rojhilatan revîn dibin siya ala te de jiyan dikir û siwarên te sînorê vê herêmê diparastin çi bêjim îro hebûna te tin nedikin dibêjin tu mêvanî di vî welatî de ji ber ku hebûna te ne berçav e û hêza hebûna te nîne vêca li herêmeke li herêmekê Kurdê Ereb te binav dikin yani li welatê Ereba û Kurdê Ereb me binav dikin yan Tirkê Çiyê yan jî tu Farsî di dawiyê de divê baweriya me bi
بیانا گل ما بی و گل ببا نینکا ما ببا کسک باورمند بتبگرا گلی خوا جواری کولتیه درکوه به هفره ام تولی آواهیا جواک و ولاتکی آزاد ببن بوی جیانک تجی اوین هر در گشبه وی آوائی از دخوازم از دوباره از روزنامه وانیه لهمو بینران پیروز بکم و از خاطره جوت خوازم و ببینند خیر و خوشیت شبا و تبدا ما خوش خاطره و